Bismillahirrahmanirrahim bi navê Xwedanê delal û dilovan. Guhdarên hêja dîsa ji we re dibêjim bi xêr û xweşî bimênin, bi aramî û bi aşîtî bi selametî bimênin înşellah. Şeva we xweş bê. Şeva we îşev Ez hêvîdar im ku ji şevê temenê wê bihûrtî teva xweştir bî, baştir bî, bi aramîtir bî û bi selametîtir bî. Şevê werin jî ji îşev hê xweştir bin. Remezana we îş e û heyva wê Remezanê ya vê salê ez hêvî dikim ji Xwedê ku ji salê bihûrtî teva Xêrtir û berekettir bî înşellah. Deriyê me we tim û tim vekirî bî ji bo xêr û bereketa Remezanê, ji bonî aramî û aşîtiyê û evîndarîtiyê û tim û tim hinavê we germ bin, dilê we xweş bî, devê we li ken bî, berêkê we çi pere bî. Xwedê me we Muhtacî kesî nekî. Elhemdullah em muhtacî Rebbê xwe ne bes e. Di dinyayê de jê xweştir nîne ku mirov Rebbê xwe nas bikî, ew Xwedayê ku em afirandina, em çêkirina, ev erd û azmanê ha ji bonî me çêkiriye. Carna ez ji hina re dibêjim, ez dibê Xwedê dinya ji bo te çêkiriye, fêm nakin hinek jê wilo ji waweya ez tiştekî tanekê dimawa. Rastî ji wilo ye. Xweda ev erd û azman û çiya û çem û ber û behr û beş hemû ji bo kê çêkirine, ji bo me çêkirine. Em jî yek ji wan ji wan e. Belê. Vêca elhemdullah goma ev Xwedayê wilo mezin, xwedî şeref û xwedî izzet û xwedî azemet û xwedî marîfet me nas kiriye. Di dinyayê de tiştek ji vê xweştir nîne. Mirov Xwedayê xwe nas bikî. Mirov Xaliqê xwe nas bikî. Belê û elhemdullah ku em wî nas dikin û em li ser dînê wî ne. Em li ser dînê wî ne, riya helal û heram li ber me xistiye, Rêçka cinetê jî û ya cehnemê jî li ber me xistiya, weke lewhê terefîqê, weke eyna riya cinetê û cehnemê, lewhê terefîqê jî çikandina. Zanê, ev der rast e, ev der kaş e, ev der wê we bî newalê, ev der wê we bî cinetê, ev der Ev rê nîzektir e wilo eyn lewhe de nivîsiya ew riya cinetê ev e di vir e nîzektir e di vir e neçin ev jî riya cehnemê ya bûye hawî di riya cehnemê de jî lewhê terefîqê çikandîne lewhê terefîqê çikandîne ha ji xwe hebin ha ji xwe hebin carna merov Bi erebê diçî rêke dûr, mirov rê şaş dikî, mirov ji riya xwe dimeyilî, mirov perişan dibî. Ji heça mirov divegerî, ya qita mirov diçî, dema mirov diçî. Yanî çûna bal axretê ve jî wilo ye ha. Û hinek jê jî Riya xwe şaş dikin, di wê rê de jî qeza dikin diçin. Ev jî heye ha, ev jî heye. Belê. Ha ji xwe hebin. Dinê dewre û dewran a, wek mewcê behran a, felek çerxa giran a. Zane. Ha ji xwe hebin çerxa giran jî heye. Dinê qence ji mêra ra, xweş mal û milk e ji şêra ra. Go çi bikin? Go ava kin ji xêra ra. Dinê qence go çi mêr bin, ji xêra re xweş şêr bin, bes ne weke min feqîr û bêxêr bin. Guhdarên hêja, mijara sohbeta ma Rojiya û Remezana. Rojî îbadeteke gelekî gelekî taybetiya wê heye. Îbadeteke xweş e. Însan dikî melaîket. Nefsa însan ditewênî. Nefsa însan ditewênî. Mesela tê çî sûkê tê mêzênî Bay vir beqlewe difiroşin, tê ber li quntara diçî bêhna wa xwarinê xweş tê te berîkê te çi pere dikarî herî bixwî. Dikarî herî bixwî. Tu di ber dikana re diçî va tiştê hay xweş tu li wa dimeyîzênî dikarî bikerî bixwî. Ema tu çi dikî? Tu pêl nefsa xwe dikî, Xwedê li bîra te ya. A tu dibê min ji Xwedê re îro niyeta îbadetê kiriye. Di vî warî de çi dibî însan qedr û qîmetê nîmetê Xwedê jî fêm dikî. Qedr û qîmetê nîmetê Xwedê jî kê baş dizanî. Piştî wêna jî Însan êdî ji halê feqîra jî fêm dikî. Ji halê feqîra jî fêm dikî. Mirov qedrê tinebûnê jî dizanî, belê dêmekî tinebûn jî heye. Tinebûn jî heye. Rastî jî însan heta Birçî nebî qedrê têrîtiyê nizanî heta feqîr nebî qedrê dolemendiyê nizanî hetanî nesax nekevî qedrê saxiyê qedrê tenduristiyê nizanî nizanî. Însan heta ji linga nekevî dest qedrê desta nizanî. Însan kengî ji linga ket, hingî qedrê desta dizanî. Însan heta pîr nebî qedrê ciwantiyê nizanî. Vêca di rojiyê de evqa hikmet hene. Ewqas hikmet hene, hikmetê got, Însanî bikin însan. Însanî ji alema heywantiyê derxî. Însan ji alema, ji koma heywantiyê derdixî rojî ya derdixî dikî nav koma beşeriyetê. Dikî nav koma beşeriyetê. Ji ber wê hawê jî Xwedê Teala Gotiya, Şehru Ramadan lezî unzîle fîhil Qur'an fîhe huden linnâsi ve beyinât. Meha Remezanê ya ku Qur'an tê de peya bûya, vê Qur'anê de daxuyanî heye, daxuyanî heye û hîdayet heye. Ayetkî dî jî dibêjî, Dibêjî, Kutibe aleykumus-siyam kema kutibe alellezîne min qeblîkum leallekum tetteqûn. Rojî li ser we hatiye ferzkirin çawa ku li ser umetê beriya we jî ferz bû. Demekî rojî Ji vê ayeta nakê em dizanin ku rojî di zemanê Îbrahîm pêxember de jî hebû, di zemanê Nuh de aleyhîsselam hebû, di zemanê Mûsa aleyhîsselam de jî hebû û di zemanê Mûsa jî hebû, Îsa jî hebû. Em vê bi vê ayetê em dizanin. Ema ne ya Remezanê bû. Jineke reya Muharremê bû, jineke reya Recebê bû wesaîre. Vece ji ber wê hawê Xwedê Teala gotiya Leallekum tetteqûn da gowin rojiyê ji xwe re bikin parêz. Kutiba aleykum siyam kema kutiba alellezîne min qeblîkum leallekum da gowin tetteqûn Hûn xwe biparêzênin. Ji çi hûn xwe biparêzênin? Ji jiyan û îştîha heywantiyê. Ji jiyan û îştîha heywantiyê hûn xwe biparêzênin. Jiyana heywantiyê çi ya? Çi hate ber dixwî. Jiyana heywantî çi ye? Helal heram nizanî. Jiyana heywantî çi ye? Nêrek li mekî rast bê xwe tavêjî ser. Yanî bi rastî jî ferqa navbeyna heywan û însana de ev hudûdê Xwedê ye. Te hudûdê Xwedê derbas kir ferqa te û heywana ji hev nema. Di gelek ayeta de Xwedê Teala dibêjî Ve ye'kulûne kema te'kulul en'am Dixwin weke ku heywan bixwin. Yanî hîç napirsin ev gelo helal e, ev heram e, ev heqê min e ya ev ne heqê min e. Di alema heywana de ev tişt nîne. Ev tişt di alema heywana de nîne. Lealekum tetteqûn. Ez ê mîsalkê bêjim yanlış fêm nekin. Li Îzmîrê rokê lawkê xwe biçûk min bi xwe re bir îş. Min meyzan gawa wî dondurme destê wî de ye. Min got min pere nedabûnê. Min got te ev dondurme ji ku anî? Ewilî dey nekir. Kurola min got bêje te pere ji ku anî dondurme te çilo kirî? Got destê xwe bi xwediyê dikanê vekir. Got vînê hat da min. Ez çûm cem xwediyê dikanê. Min got ma te dondurme da vî lawkî? Got belê. Em got xwe deşte rasî bî. Bêhna min derket. Ez hatim ser karê xwe. Xwediyê dikanê hate cem min. Got çima heta ew pir ji min kir? Min got min pere nedabûn lawkê xwe. Min nizanîbû jî te dayê. Erê naskirinêke me heye bes samîmiyet tune ye. Belkî vî kurkî ev pere zarok e. Min meraq kir gere ev kurkê hana heramî nexwî. Navbeyna însan û heywana de jî ev e. Ev însan ma ecêb mayî. Ma ecêb mayî. Goçmen bû. Ve paşê ji min re got. Got welatê me de Li cem me di civaka me de girtina rojê eyb e. Mîsal yanî girtina rojê eyb e. Yanî li gelek li Egeyê li gelek civakan bi rast hatin dibêjin belê rojî ferzik ji ê îslamê ye ema girtina rojê eyb e. Hewqa civaka ji dîn paşketî. Civaka hewqa ji dîn paşketî. Heqeten jî di çend awa de yani gelek tiştê ecêb hene. Ku ne li gorî yani urf û adetê îslamiyetiyê. Mesela rojî nîne, limêj nîne. Yani yekî got Iraqê nevexwî jê dimênine ecêb mayî. Jê dimênine ecêb mayî. Kîm kîme dîm dîma. Jiyaneke wilo bi hev re derbas dikin. Çima? Jiyaneke xeyrî îslamî ye. Jiyaneke xeyrî îslamî ye. Ve ji Xwedê Teala jî teqê wa de vê dibêjî, Ulaîke kel en'amî bel hum adallu. Ev ê wilo weke heywanan e, belkî jî ji heywana xerabtir in. Rastî jî ji heywana xerabtir in. Ji heywana re ceza tune ye. Ema ji va însana re ceza heye. Ceza heye. Guhdarên hêja di serî de jî me got, dîsa em dibêjin em çiqa behsa rojiyê bikin Fezîleta wê, xêra wê na têrê nakî. Têrê nakî. Lewra însan bi xwe xwe dikî perwerdê. Bi xwe xwe dikî perwerdê. Hem suxte ya hem memusta ya. Hem suxtê xwe ya hem memustayê xwe ya. Mêrkê Musluman, mêrkê mumin wilo ya. Gotineke Îzzet Begoviç heye, dibê ê suxtetiya azmana nekiribî, suxtetiya azmana nekiribî, nikarî mamostiya ser wê erdê bikî. Vêca girtina rojiyê jî, girtina rojiyê jî. Suxtetiya suxtetî yanî bi kurmancî suxte. Tabîra yîtiranê xwendevan, talaba we ya xwe dibêjin orencî. Orencî bi kurmancî şagirt ya jî suxte. Suxtê azmana ye. Ê rojî digirî suxtê azmana ye. Mayê go Mayê go fitara wî bi helalî bî. Mayê go fitara wî bi helalî bî. Ya di duwa çawa êvara deriyê xwe digirî mêrkê momin, wextê rojî digirî bi rojî devê xwe digirî. Rica dikim xwe bielmênin girtina devê xwe. Xwe bielmênin Asêkirina devê xwe. Yani hay Allah tiştê hate ber devê we nebêjin, neştexilin. Îmamê Umer çi digot? Digot xwezî ji xêra Xwedê re nabeyna min qirka min û devê min dirêj bana weke ya devihê. Wextê ez ştexilî bana heta ez fikirî bana heta hatibana ser zimanê min ştexalî ez fikirî bana heger xêr tê hebana ez zî kim xêr tê nebana ez zî nekim. Di vî warî de guhdarê nêza ez ê meseleka ji enbiyayê berê jî ji we re bêjim. Dibê xortek hebû derket teleba ilm, tehsîla ilm. Xwend, xwend û xwend û bû alim û dibê heftê barê deveha pirtûk çêkirin. Pirtûk. Bi kurmancî pirtûk, bi tirkî kitap, bi erebî kitêb. Bi kurmancî pirtûk e. Heftê barê de va pirtûk çêkirin. Menfaet jê nedît. Hat cem pêxemberê zemanê xwe Ev got, got wallah mi heftê bar pirtûk, heftê barê deva pirtûk min çêkir, ema min ti menfeet ji vî ilmê ha nedît. Dibe pêxemberê wî zemaniyê got çû cem ev jêr got, Goya xortê delal, mezêne sê tişt hene, heta tu bi wa emel nekî, Ne heftê barê deveha ti pirtûk çêkî, ti 7000 barê deveha ilim û pirtûk ti bidî hev ti menfeetê jê nabînî. Ema sê tişt hene bi wa emel bike tê ilim û emelê dinyayê û axretê di va her sê tişta de bînî. Bije guhdarên hêja ez jî va her sê tişta ji we re dibêjim. Bi va her tiştê her sê tişta emel bikin Ilm û emelê dinyayê û axretê hûn ê dua de bibînin. Çi ne versê tiştî? Yek. Dibê wextê tê biştexilî baş bifikire. Baş bifikire. Gotin ke tirkî jê dibê bîn duşun bîr konuş. Baş bifikire. Meyzeke heke xêr tiştexaliya te de heye bike. Heke xêr nîne neke. Yek. Ya di duwa Ya di dua. Xwarin hate ber te lê meyzêne. Heger ew xwarin helal bî bixwe heke heram bî nexwe. Meyzê heqê te tê de heye bixwe. Heq ne heqê te ye ew xwarin nexwe. Di du. Ya siya Ey xortê delal, tu çiqas ji însana dûr bî tê hewqa nîzekî Xwedê bî. Xwe zêde tevlî însana neke. Xwe zêde tevlî însana neke. Zêde xwe tevlî însana neke. Ah, va her sê tişta emel bike, tê bî xwediyê ilmê dinyayê û axretê, dinyayê jî axretê jî tê bi dest xwe xî. Bêrabû ev vî xortî xwe elmand va her sê tişta. Yek. Tiştexaliya xêr tê nebana nedikir. Xwarina ne aydê wî bana, zanî bana herama nedixwar, bana xwe ji heramî kir û xwe ji însana jî dûr xist, meyîzan heqeten ilmê dinyayê û axretê di va her sê tişta de ye. Belê. Yanî bê însan nabî ema. Rastî jî însan tehlîke ye. Yanî di Quranê de jî wextê behsa mel'ûn û îblîs û însana dibî, Xwedê Teala helo dibêje sûretê Heşr de, Meselum kemesel şeytan iz qale lil insani ukfur felema kefera feqale ene berî'u minke innî exafullahu rebbil alemîn. Ji însana re dibêjî Îşte were vê îşî bike, xirabiyê didî ber wa, didî ber wa û heta wa ji rê derdixî, piştî wa ji rê derdixî dibê wela ez ji Xwedê ditirsim ez ji te bêrî me. Zanî. Heta meselekî halo heya dibê xebîsê mel'ûnê mezin Rahişta çêlîkê xwe birin derxistine çiya tişta şanî wa didî. Ev dar in, ev kevir in, ev devîn a, ev heywan in, ev çûkê beytik a û lo tişta çi dibîn şanî wa didî, şanî zarokê xwe didî. Li wê însan tam di wê esnayê de li însana rast hatin. Bi zarokê wî jê re gotin got ev çi ne? Ha got law ha ji va bitirsin. Ji va bitirsin. Ev însan in. Her tiştî dikin, her melanetê dikin, her xerabiyê dikin û tavêjine stoyê me. Rastî ji wilo ye. Rastî ji wilo ye. Em ê xeta kin, em ê guneha kin. Ya em ê kine stoyê Xwedê, ya jî em ê kine stoyê şeytên. Şaşîtiya kin, guneha kin, faîzê kin, darwa kin, zinayê kin, zanê. Carna bi televîzyona de dimeyîzên cînayetê dikin wa zanê ştê ku yanî edeba me ro misaede nake em bibêjin ser sûca wa digirin çima wilo kir? Be şeytana wî dikir. Ya jî halo dibêjin. Qederimizde bu varmış. Ê qedera Xwedê, Xwedê ev li eniya me nivîsiya. Xwedê ev li eniya me nivîsiya. Ku roj vê ecîbê li vê tofanê. Xerabiyê dikin, zinayê dikin, îşkê dikin, qumarê dixwin, pey taxûta diçin, pey kafira diçin, dengê xwe didine wa ji wan re li çepka dixin, dibê qedera Xwedê ye. Law Xwedê Teala gotiye wilo nekin, ayet bi seda ayet hene, bi seda ew hene. Qed ev ma ne qedera Xwedê ye. Ma bi cehalo dibêjin. Ya dibê ma tu ne mela ya dibê belê. Ma tişik bê Xwedê dibî. Hayda. Yani di cih de însanî disekinî. Heşa zinê dikin bê ma tişik bê Xwedê dibî. Însan weke wî nê gotiye lav însan in ji wa bitirsin hefza xwe ji wa bikin. Hemû tiştî dikin tavêjine stûyê ma. Ji însan wilo ya. Her melanetî dikî mu'minê xalis xaric. Mu'minê ku ji Xwedê tirsin xaric. Ew gotinê me ji wan re nîne. Zaten armanc ji îslamiyetê û ji Quranê û ji pêxemberê ji hedîsa jî ev a, em însan îslah bikin. Însan bikin kemala beşeriyetê. Ji riya xebîsîtiyê, mel'ûntiyê û xenasîtiyê bênin ba riya pêxember ve, riya Xwedê ve, riya ewliya, enbiya, suheba, sulaha û şuheda ve. Yanî dînê ku di dinyayê de bi kêrî merov neyê, di axretê de wê bi kêrî merov çi ê? Ez îro derketime sûkê. Yanî ya Rebî nizanim bêjim nebêjim ez Ez nizanim. Ez jinek xwe zêde zêde vekiribû. Ê min bala xwe dayê însanê ma yextiyarê ma ha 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 çav pê ve zûr dikirin pişt sekinî bûn. Heta min yek du îqaz kir la min got hûn bi rojî ne hûn çi dikin? Got me zê vê jinka hina wilo kiriye. Law ev jinka hina fihûşê kufrê bela dikî. Zinayê bela dikî. Zinayê bela dikî, fihûşê bela dikî. Xwe jê dûr bikin. Xwe jê dûr bikin, fihûşê bêtebîetiyê bela dikî. Hûn ne bi rojî ne belê. Çawa wê lê dimeyzên ya û rojiya xwe zanê. Min dî yekî ji wê derê bê wallah ez ku zan şeytan me dixapênî. La min got dîsa û sûcê xwe avête stûyê wî feqîrî. Yanî rastî jî di Quranê de jî wextê xwe Xwedê Teala halo dibêjî Înne keyde şeytanî kane zeîfen. Hîlê şeytên zeîf in. Bê Bismillahirrahmanirrahim qonaxa sala wê dûrî te çi. Yanî bi va tişta jî ev jî heye guhdarên hêja. Ev ê ku çi dikin, dikine sûncê mel'ûn wî mezin dikin. Ez bi zemanê pêxemberê me de yekî ereb deva xwe girê dida filitî got hey na li çavê şeytên pêxemberê me got na bibêje Bismillahirrahmanirrahim. Tu lo dibêjî tu serê wî mezin dikî ew dibê me jî ez çi însanekî mezin im. Zanî bêje Bismillahirrahmanirrahim. Zanî Bêje Bismillahirrahmanirrahim. Bêje guhdarên hêja em ha ji xwe hebin. Yanî wellahî ez vê bêjim însanek rojî bigirî fitara wî paşîva wî ne ne helal bî ne helal bî ne ji qezenca wî bî ne xwêdana wî bî ne mîras û wereseta wî bî ser wê sifrê rûniştiya. Hîç ferq nake. Ha li ser sifra nizam çi rûniştiye û ha li ser wê rûniştiye. Ev wilo ye. Yek ya di dua Sûretê Hucurat de Xwedê Teala dibêjî goştê hevdû nexwin. Eyuhibbu ehadukum en ye'kule lehme exihi meyten. Serê ayetê de ve la yextab ba'dukum ba'dan. Seb û xeybeta hevdû nekin. Eyuhibbu ehadukum en ye'kule lehme exihi meyten. Ma hûn dixwazin hûn goştê birayê xwe însan bi mirîtî bixwin. Mirîtî bixwin. Ya ji hevdu re biştexilin behsa tîcaretiyê bikin, behsa erda bikin, behsa zîraetê bikin. Heman di cih de Heso, Meso, Ehmo, Mehmo newêne nekin na beyna xwe zanê. Ya em diçin camiya em teziya em we'za dikin, em gotina Xwedê pêxember dibêjin, em dirabin pey me de vê hal me zî halo got. Me zî halo ye ha. Pey me de sed rî me divekin. Ya ji bedêla tê li eybê min fikirî yanî ev ji her kesî re wilo ye. Ez dahîl em yanî reîsî cumhûr dahî Dinya hemû bibî yek, nikarî te bênî ser riya xwe, nikarî te biedlênî. Ema dikarî xwe biedlênî. Ez 22 cara hatime girtin, ketime hepsê, cezayê giran min xwariya, ez weke xwe ma. Ez weke xwe ma. Ez ser fikra xwe nehatime xwarê. 22 cara, yanî belkî ribek emrê min di hepsa de derbas bû. Mîsal, yanî însan hene bi sêh 40 sal di hepsa de dimênin derdikevin dîsa weke xwe ne. Dîsa weke xwe ne. Ema her kes ku xwe biedilênî, ez xwe biedilênim, tu xwe biedilênî, ê dî biedilênî, dinya hemû edilî. Dinya hemû edilî. Yanî tê li avakirina tiştekî bigerî, Pêşî ji xwe dest pê bike. Pêşî ji xwe dest pê bike wê çêbî. Ema gotibê wela ez ê ava ez ê te edlênim te ji qalibikî me qalibikî dîtiranê ne mumkun e. Ne mumkun e. Gotineke kurmancî heye çi dibêjin? Dibê got ji te re bêjin bê çiya çû ser çiyê bawer bike. Ema bibêjin însanekî tebîetê xwe terikand Bawer neke. Rastî jî wilo ye. Rastî jî wilo ye. Lê ji bonî wê hawê însan bi çi tê guhertin? Bi tirsa Xwedê tê guhertin. Bi nûra îmanê tê guhertin. Bi nûra îmanê tê guhertin. Bi tirsa Xwedê tê guhertin. Wekî dîtiranê însan wela heval jî diguherin. Heval jî însana diguherin. Yanî tu bigihî civaka başa, tu bi însanê baş re emel bikî, tu bi wan re rabî rûnî tê baş bî. Heval yekî baş dikin. A ku tu bi xeraba re bî, tu di civaka xeraba de bî, tê hê xerabtir bî. Tê hê xerabtir bî. Bi roja qiyametê jî însan kesera ku didî, kesera wî herî mezin ev e. Ax ya leytenî Ax a xwezî dibê lem texiz fulanen xelîlen Ya leytenî lem texiz fulanen xelîlen Ya Rabbî ya Rabbî xwezî min filan kes nekiriban dost ji xwe re. Xwedî xwezî ez filan kes re negerabana, ez pê re nerabûbana, ez pê re nerûniştana. Guhdarên hêja rastî jî ha ji xwe hebin bi her kesî re nerabin û nerûnin. Weke Mewlana gotiya dibê hevaltiyê bi bilbul re bike wê te bî ser gulê. Tevaltiyê bi qijiqê re bikî wê te bî ser cebla gû. Haşa yanî gotineke ehlê hikmetê ye. Hevaltiyê bi bilbul re bike wê bilbul te bî ser gulê. Tevaltiyê bi qijikê re bikî, hevaltiyê tu bi qijikê re bikî, wê qijik te bî ku derê, wê te bî ser ku. Ev pîvana însanî ya, pîvana însanî ya. Vêca merov ha ji xwe hebî. Çawa merov dixwazî ku cilê merov xweşik bin, ber hevalê merov jî wilo xweşik bin. A tê wilo ehlê hikmetê halo dibêjin. Dibê tu li yekî bipirsî ka qence xerab a, li hevalê wî bipirse. Meyzê ne ka bi kê re hevaltiyê dikî. Meyzê ne ka bi kê re hevaltiyê dikî. Ez hîç ji bîra nakim. Rokê li Îzmîrê min û yekî ma hemşerîkî ma me hevdu nas kir. Yekî tirk ba kire me ji Qonya. Got xoce were ez dixwazim çake min vexwî. Ez cem rûniştim. Got xoce em gelek tişt hez dikin. Min li wê mehelê meletî kiribû, mehela wan camiya wan a. Xoca di vê mehelê de hemû her kes bi te xeber didî. Min got çima? Got tu filan zilamî re digerî. Tu bi filan zilamî re digerî. Min got laf çend roj pê re digerim ema ew insan çi dî ez nizanim. Got xoca rica dikim pê re negere. Min pirs kir meyzan yek ji tefeciyê wê heremê ye, wê mehelê ye. Min mena xwe jê kir mîsal yanî min mena xwe jê kir. Lê tu bixwazî însanekî hesiyeta wî, şerefa wî na nas bikî li hevalê wî bipirse. Meyzê na ga bi kê re dirabî bi kê re dirûnî. Bi kê re dirabî bi kê re dirûnî. Mesela carekê însanek heye min hêviya gelê qencîtiyê mesela min jê re min jê dikir. Rokê di medya de meyzan ew zarokê xwe rûniştina ser masekê û qedehe li hev do dixin. Ew zarokê xwe ye ew li vê ecêbê li vê tofanê zanê. Yanî dinya wilo ye gereke mirov Belê. Bi zincîr û benê hevalê xwe tê girêdan. A gotinik heye dibê Mêh bi lingê xwe, bizin bi lingê xwe na newlo ye. Ev mîsala însanî newlo ye. Tu çî deverkê tu dibê ez mesela ez Mêrdînlî me. A ew însanê ku tu jê re dibêjî qencîkek ji Mêrdîniya dîtiye te ser serê xwe dikî. Ya jî tu dibê ez Mêrdînî me xerabîkek ji Mêrdîniya dikî ji destê wî werî wê te bikujî. Dêmekî bizin ne bi lingê xwe ya, mêh jî ne bi lingê xwe ya. Ev aîdê gotineke sazeca Xasê bi qesaba ye. Ne ne xasê bi însana ye. Belê em ha ji xwe hebin. Em ha ji xwe hebin û em vê yekê jî bikin. Pêxemberê me. Ji Îmamê Elî re dibêjî, dibê ya Elî, Welew ihtede wahidun ala yedika xeyrun leke min humurun ne'amî. Eger însanekî tenê li ser destê te werî ser rê, ji te re ji pezê sorikî dinyayê tevî çêtir e. Yanî tu însanekî ji xerabiyê vegirênî, ji eraqa wî, ji hişbiriya wî na, ji qumara wî na, ji zinayê tu vegerênî, tu bidî paş, weke çi ya? Weke wo pêxemberê me gotiya, çêtir a ji pezê sorikî ê temamê dinyayê, ê temamê dinyayê. Belê vêca ma ev qatiş guhdarê neca ev sohbeta ma me li ser rojiyê me dûv dirêj kir. Pêxemberê me halo dibêje eleyhî selatu weselam dibê es-sewmu cunnetu mine nar we sumtu efdelu. Rojî ji êgir re mertal a ema bêdengîtî çêtir e. Es-selatu imaduddîn we sumtu efdelu. Li mêj stûna dîn a ema bêdengîtî hê çêtir e. Bêdengîtî hê çêtir e. Zekat îbadeteke ruhî ya, malî ya, madî ya, manewî ya ema bêdengîtî hê çêtir e. Îlla bêdengîtî, îlla bêdengîtî, tu biştexlî jî bi xêrê biştexle. Ştexaliya zêde ji her kesî re zerer e ji alima pê de. Ew alimê ku ilmê xwe bidî. Alimê ku ilmê xwe bela bikî ew xaric ji wî pê de Ştexaliya zêde ji her kesî re tehlîke ye. Binêre li va televîzyona guhdarê guh bidinê. Ev siyasiyê hana ku derdikevin diştexilin bi saeta bi saeta diştexilin. Gotinê wan e yeko yeko binivîsênin. Yeke tenê rastî nav gotinê wan de tune ye. Yek kelîme rastî di nav gotinê wan de tune ye. Çima zêde xeber didin? Ji ber ku zêde xeber didin rastiya ji bîra dikin, nema zan çi bêjin, hema çi hate ber devê wan dibêjin. Çi hate ber devê wan dibêjin. Li ser ziman çi hatiye gotin, çi nehatiye gotin, çiqa dîrok hena, çiqa meselok hena, çiqa çîrok hena. Ziman. Serî de daqoqê serî ya. Însan li dinyayê jî li axretê jî bi zimanê xwe tê daleqandin. Heywan bi benê xwe bi hevsarê xwe tê girêdan. Însan bi zimanê xwe tê girêdan, ji bîra nekin. Heywan, heywan bi hevsarê xwe, bi benê xwe tê girêdan, însan bi zimanê xwe tê girêdan. Însan bi ziman, zimanê xwe bielmênin, tesbîha, tekbîra, tehlîla, xwe bielmênin xwendina Quranê, xwe bielmêne dua. Mezê jiyan bi çar tişta xweş a. Tehma dinyayê, zewqa dinyayê çar tişta de ya. Vê ji bîra nekin. Heke hûn dixwazin zewqekê ji vê jiyana xwe bistênin, xwe bielmêne çar tişta. Sebir, şukur, dua û îbadet. Zewqa dinyayê Di va her çar tişta ye. Dest xistina axretê dîsa di va her çar tişta de ye. Sebir bikin. Yani ser çûnê sebir bikin. Li ser taetê, li ser îbadetê, li ser qenciyê dewam bikin. Dewam bikin. Sebir bikin. Şukur bikin. Ser nimetê Xwedê ber şukurê we gelik hebin. Şukur bikin. Sebir û şukur. Dua. Dua hûn zanin çi ya? Dua îştixaliya bi Xwedê re ya. Tu xwe di huzûra Xwedê de dibînî û tu ji Xwedê tişta dixwazî. Dua ev a. Û îbadet. Îbadet çi ya? Îbadet jî xwarina gida ruh a. Gida ruh a. Ya însanekî ku îbadet jê re nebî. Hudûdê însanetiyê jê re nîna. Hudûdê însanetiyê jê re nîna. Ela bi zikrillahi tetmeinnul qulûb. Bi zikrê Xwedê dil xweş dibin. Bêhna însan derdikevî. A vê jî ji xwe re bikine tebîet. Çar tişt, çar tişt. Ji bîra nekin. Zarokê xwe re jî bêjin û ez dixwazim hûn vê bernameyê jî bela bikin. Sohbeteka Remezanê ya, sohbeta Xêr û fezîlet û lutf û bereket û xweşiya Remezanê ya. Ana çiqa xêr ji min re tê dinivîsî wextê hûn vay par vekin hewqa xêr wê ji we re jî bê nivîsandin. Zewqa dinyayê di çar tişta de ya. Sebir, şukur, dua û îbadet. We Teala çi dibêjî di heqê şukurê de? Leîn şekertum leezîdennekum Xweda Ezze ve Celle dibêjî. Win şukurê min bikin ez ê nimetê xwe li we zêde kim. Hûn çiqas şukurê min bikin ez ê nimetê xwe li we zêde bikim. Rastî ji wilo ye. Şukur bikin. Mezin însanek go kor bibî dinya hemû ya wî bî. Kor bû, çavê wî çû. Tixtorik bêjiyê bê serweta xwe ya yên dinyayê hemûçkî bide min ez ê çavê te rehet kim. Emîn bibe merov wê bidî. Ne wilo merov wê bidî. Min ji kê pirsiye gotina mê din. Ê Xwedê Teala ev çavê ya belaş da na. Şukurê wî bikin. Ew Xwedayê ku ev çavê hana va renga, va zewqa, va însana dibînî ji hev nas dikî, qencî, xerabî, reş û spî zanê. Wallah em çiqas jê re şukur bikin. Dîsanê jî hindik e. Belê. Yextiyarek Ku îxtiyar bûbî ama dinya hemû jî ya wî naye. Tirkiya û Amerîka û Ewropa û Efrîka hemû bê tapo ê wî nane. Ama emir derbas bûya, çavê wî kêm bûna, guhê wî giran bûna, pişta wî qop bûya, bi kopal dimeşî. Goyek bê bê cem bê jî bê filan kes. Vê dinya ha got lê hukum dikî. Bide min ez ê ciwantiya te li te vegerênim. Emîn bibe mero wê bidî. Wê bidî. Ê me zêne gelî ciwana Xwedê Teala ev ciwantiya hay xwe ji daye wa şikurê Xwedê bikin. Vê ciwantiya ha di riya Xwedê de derbas bikin. Di îbadetê de, di taetê de, vê dema hay xweş, vî emrê hay delal. Ma bi kêr tê hûn di guneha de derbas bikin? Wellah bi kêr nayê. De ka raba ji vî halî, mebe mexrûr bi vî malî, nemîne qet demek xalî, em ê biçin di qebrê de. Dunyayê kesê rabê feqîr û şêx û axa bê, ji mermirnê xelas nabê di şerq û hem di xerbê de. Ela ya sahibê qesrê dema ku tu çû bimirê, navê tozê navê xebrê, nizanim çawa bikî debrê. Li navê tozê li navê xebrê, tê bibînî hîsaba qebrê, di qebrê de dibê rûreş, di heşrê de dibî rûreş. Ey bêeqil! Çawa li vê dinya tu dibî kêfxweş di vê le'b û dilahwê de? Gelek kes tê de xirana, dema ku çûn bû ne poşmana. Êdî bûrî ji destê wan a, hewar gidî êdî ji dest nayê. Heger dinya temamîla bibit milkê te bê hîla ji xeyrî ca wekî şîla ji vê milkê tu xelas nakî. Dinyayê bike mîsal di eqlê da wekî xana li devê rê da tu êvarî herî pê da sibê rabê tu jê bar kî. Meke xanî evê xanê, mala te Xwedê ava kir, ma tu nanêrî ji xwe re li halê dewranê, hema em qe dirêj nakin, ma Muhammed Mustefa kanî. Selat û selama bêeded her dem ya Rebbi barêna li ser rihê wî Resûlê Ekrem, wek wî ku te çênekir tu çênakî. Dexîlim ya bavê Qasim, tu werî îmdad û hewara ma, dema ku em rihê xwe bispêrin, nehêle ku ew leîn me bixapêna, îmanê ji me bistêna, yek bi yek xwe li ber me vedaya. Dinê ev reng û terz a, jinek bê soz û erz a, gelek berdane û ferz a, çima tu eqlê xwe jê nagrî? Madem wilo ya, ne eyb e êdî rabî ji vê dinyaya tu heskê, sebeb heskê, peskê, tu rabê ji axretê xwe bê behrkê. Heger ez bim, win biya vî feqîrî bikin, hûn vê nakin. Nê çi bikin? Bikin serfê wekî mêra, nehêlê hûn mal û milkê xwe ji xelqê ra pê bikin qencî û xêra, dilê xemgîn pê şakin. Ha go wilo kir, hûn hingî qenc û pak û xweşmêr in, li meydanê wekî şêr in, li her du dinya hûn têr in, li min gotin û li we jî kirin. Guhdarên hêja, em hatin dawiya sohbeta xwe, dîsa ji we re dibêjim, bi xêr û xweşî, bi aramî, bi aşîtî bimênin, hinavê we xweş bî, dilê we germ bî, devê we li ken bî, tûrkê we tişi pere bî. Xwedê Teala çiqa xêr û bereketa vê mê hebî nesîbê me we teva têde bikî. Deriyê me we teva ji xêr û bereket û lutf û îhsana vê Remezanê re vekirî bî înşallah. Ez hêvîdar im ji Xwedê ku Remezana werî jî ji vê Remezanê xweştir bî. Ev Remezana ku em tê de ne jî ji Remezanê bi hûrtî teve xweştir bî, baştir bî, aramî û aşîtir û selametîtir bî înşellah. Ez çavê we hemû çika maç dikim, emanetê Xwedê bin ka ez ê binerim guhdarên hêja ka pirsê pirs hene ya nînin. Belê. Aha. Belê, belê Xwedê ji we razî bî. Belê. Seyidoğlu Tahir abi. A Xwedê ji we razî bî. Îsmaîl Akyol gotiye, Êvar baş, ağzına yüreğine sağlık, êvara we teva baş bî, xweş bî. Xwedê Teala hafizê we bî înşallah, bi xêr û xweşî bimênin. Guhdarên hêja hûn karin va bernamê me di YouTubeê de jî bişopênin û û di YouTubeê de jî bibin abone ji qenala min re. Navê qenala min YouTubeê Ebdilezîz e. Mele Ebdilezîz ya jî Ebdilezîz Bilgîn hûn yaz kin hûn ê kevina qenala min. Di heydê bi xatirê we ez bawerim pirs tune ne. Edê Xwedê hafizê we bî hûn çi bixwazin Xwedê bidî we înşellah. Her tişt li gorî dilê we bî.